Piştî şoreşa Sûriyê û pêla koçberiyê ku bi ser deverê Kurdî de hatibû wekû deverên dî yê Sûriyê, bandoreke pir xerab ji vê koçberiyê li ser deverên Kurdî tê diyarkirin, ku piraniya malbatan ji hev dûr ketine û civaka Kurdî di asteke pir zehmet de derbas dibe ji ber vê koçberiyê. Nisrîn welatiyeke ji bajarê Qamişlo ku ev çend sal in hevjînê wê ber bi derve welat çûye û ew û du zarokên xwe li vê dê mane û gelek zor û zehmetiya jiyanê dibîne ji bo debara van zarokan. Yanî carkê jê telebiya me hat jî û rê tune bû ew li me çû yanî gelkî zehmet bû ev sê sal yanî carkê hat û refid çêbû ji ber ku rê tune bû em derbas dê ma çi hel yanî hela ku vegerî jî li vê derkê nû zehmet e yanî me xaniyê xwe û tiştê xwe hemû me firotinin û me li ser vê riyê kiriye û cara bi ji nivir veger xanî tune ye û Yanî ne baş e, misteqbelê zaroka li vir tune ye, hime şî ji bo zaroka yanî. Her wiha bavê Alan welatiyeke ji bajarê Qamişlo, ew jî ku zarokên wî û hevjîna wî ber bi derveyê welat çûne di pêla koçberiyê de û ew li vê dê maye piştî ku hemû mal û milkên xwe firotiye û maye li hêviya ku ew jî bigihê zarokê xwe. Heta me bi sê sal Zarokê min pîreka min çûn ji derve, min hemû tiştê xwe firot, min xanî bi xwe bi nehiştin, tiştê min hebû min firotin, ez tenê mam li vê dikê û li wê dikê jî çiqas alîkar in dixwazin min bişînin ji min re bilem şimil dikin nakin çênabe. Helbet ev bûyerê ku dibin li ser xaka me sedema wê heye, sedema wê ne wek hûn dizanin em jî dizanin ku mala kurdî malbat şev xistin, kesik nema bi çola ketin. Ji ber ku malbat ew e koka civatê û pêşxistina miletan û civaka kurdî ji hev cuda bûye û di rewşeke pir xerab de derbas dibe û ev wê bandoreke pir xerab di pêşerojê de li ser miletê kurd bê diyarkirin. Sebrî Fexrî, Ar, Qamişlo.